Belê bînerên hêja ev bajarê ku wê sedsaliya xwe tejî bikem ji bo pîrozbahiyan jî xwe amade dike. Ev pîrozbahî wê bi çi rengî bin? Sibe wê atmosfereke bi çi awayî li vî bajarî Qamişlo pêk were jî em ê agahiyên berfireh em ê ji nûçegihana xwe Ciwana Cuma werbigirin. Ciwana dema te xweş be. Belê, silav Serdar. Ciwana ev demek e bajarê Qamişlo xwe ji bo sedsaliya xwe amade dike, ji bo vê yekê amadekarî tên kirin. Amadekarî niha bi awayeke giştî bi dawî bûne an na û sibe wê li Qamişlo atmosfereke bi çi awayî li wê qada ku tu niha lê wê pêk were. Belê cardin dem baş sedsal li ser Qamişlo re derbas dibe. Bajarê Evînê warê Cegerxwîn, Aram Tîkran, Yûsif Gulo, Nûrîddîn Sofî û her wekî din gelek kesayetên navdarî ku ji bo Qamişlo xwedî dîrok in. Mirov kare Qamişlo bi wan dest pê bike ku sedsaliya xwe îro ji roj bi coş û heyecanekî gelekî mezin pêşwazî dike. Bi serpereştiya yanî Rêveberiya Giştî ya Qamişlo û her wekî Şaredariya Bajarê Qamişlo sedsaliya bajar wê bi awayekî gelek mezin şahî li dar bikeve. Li naverasta bajarê Qamişlo taybet jî li Parka Azadî ya ku niha ez lê me Serdar amadekariyên ku hatine kirin amadekariyên gelekî mezin in. Li vê derê hêzekî gelekî mezin belav bûye ji hêzên ewlekariya hundirîn di hemû beşên xwe de. Derdora bajarê Qamişlo bi giştî taybet derdora Parka Azadî bi giştî hêzên ewlekariyê belav bûne da bikaribin yanî rewşa ewlekariyê baş bikin ji bo ku şahiya sibe çalakiya sibe bi xêr û silamet derbas bibe. Hêzekî gelekî mezin li Qamişlo bi giştî belav bûye. Dikarim bêjim ku gelek mêvan Ji dê ji li gorî agahiyê me ji Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê her wekî li ji paytextê ji Şamê wê gelek şande derbasî bajarê Qamişlo bibin. Her wiha li gorî agahî û çavkaniyên me yên taybet dê şandeyek ji Efrînê derbasî bajarê Qamişlo bibe. Her wiha ji Helebê dê şandeyek derbasî bajarê Qamişlo bibe. Gelek aliyên ji Şamê hatine dawetkirin da derbasî. Bajarê Qamişlo bibin û şahiya sedsaliya Qamişlo li vê derê pîroz bikin. Her wiha li gorî agahiyê me Wezareta Dîfa an ku Wezareta Parastinê jî hatiye dawetkirin dê ew jî li nava vê şahiyê amade bibe. Her weka her wiha gelek partiyên siyasî yên li Rojava yên ji derveyî Rojava jî hatine dawetkirin. Lê halê hazir tu agahî di nav destê me de tune ne bi nav bê wê kî kesayet di vê derê de beşdar bibe lê bi giştî em dikarin bêjin ku ji Başûr û Bakur û li nava Sûriyê ji Şamê, Efrîn û Heleb dê şande derbasî nava bajarê Qamişlo bibin. Her wiha Serdar dikarim bêjim gelek hunermend jî hatine da bikaribin berhemên xwe bi dengên xwe bikaribin coş û heyecana bajarê Qamişlo daha xweştir bikin. Hunermendên ku ji Ewropayê û Başûrê Kurdistanê hatine vexwendin ji bo Rojavayê Kurdistanê taybet hunermend Candir Zaxo, Şerîfê Omerî, Ednan Seîd her wiha li Rojavayê Kurdistanê jî Koma Botan û komên govendê yên bi Kurdî, Suryanî û Erebî dê berhemên xwe li ser dika ku li nava Parka Azadî hatiye danîn wê berhemên xwe pêşkêş bikin. Her wiha helbestvan Ferhadê Merdê jî wê çend helbestên xwe li vê derê pêşkêş bike. Ne tenê ev helbet berî ku ev Kom derkevin berhemên xwe pêşkêş bikin li ser vê dikê wê gelek axaftin werin kirin. Li gorî çavkaniyên me yên taybet tê xuyanîkirin ku dê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Birêz Mezlûm Ebdî sibe li nava vê şahiya Qamişlo amade bibe wê gotinekî axaftinekî girîng di nava vê yanî şahiyê de bike. Her wekî wê axaftin li ser navê Hikûmeta demkiya Sûriyê dê were kirin, bi navê hikûmetê dê axaftin werin kirin û axaftina sêyemîn jî bi navê Şaredariya Bajarê Qamişlo wê axaftin were kirin. Piştre jî wê tekrîm hebe, wê xelat hebe ji bo tekrîmên xiyabî dibêjin xelatên ku ev kesên ku xwedî dîrok bûn li bajarê Qamişlo mîna Cegerxwîn, mîna Şehîd Nûrîddîn Sofî, her wiha Yûsif Gilo, Heysem Kiço, Bavê Teyar, Seîd Yûsif, Şêx Meşûq û Mihemed Şêxo. Ev kes wê bi malbatê wan re xelat werin dayîn. Her wiha xelatên kesên em bêjin bi temen mezin yên li bajarê Qamişlo ku xwedî dîrok in ew jî wê ew jî li vê derê li ser vê dikê ji. Ji aliyê him lîwaa bajarê Qamişlo ya eskerî him jî mudîriyeta bajarê Qamişlo, rêveberiya giştî ya bajarê Qamişlo û şaredariya bajarê Qamişlo li vê derê li ser vê dikê wê xelat ji bo wan jî werin dayîn. Paşê jî wê hunermend derkevin berhemên xwe pêşkêş bikin. Ne tenê ev serdar dikarim vê jî bi parve bikim. Gava din beriya du saetan mirov kare bêje ew hunermendên ku ji Başûrê Kurdistanê û Ewropayê hatibûn gihan Rojavayê Kurdistanê destpêka ku gihan yekser serdana Rêveberiya Giştî ya bajarê Qamişlo kirin ku di pêşwaziya wa di Rêveberiya Giştî ya bajarê Qamişlo birêz Cîhan Hesam hebû ku piştî serdana li gel mudiriyetê bi hev re çûn goristana yanî gorê şehîdan yanî serdana wan kirin taybetî jî gora şehîd Nûridîn Sofî her wiha Yûsif Gulo, Bavê Teyar, Heysem Kiço, Şêx Meşûq, Seîd Yûsif, Mihemed Şêxo û Cegerxwîn serdana van goran hatin kirin destpêkê û piştre jî ji xwe xwe amade dikin da bikaribin sibe werin vê derê li vê Parka Azadî şahiya sedsaliya bajarê Qamişlo yanî bi hev re pîroz bikin. Car din hevalê min helwest bila dîmen ji we re bidê xuyanî kirin. Amadekariyên ku niha li Qamişlo hatine kirin ji bo sedsaliya bajarê Qamişlo bi awayekî gelekî xweş û baş ev hatiye çêkirin. Dika ku hatiye amadekirin tu dibînê jî li derdor bi giştî li ser avahiyan hêzên ewlekariyê belav bûne ji bo ku bikaribin ewlehiya bajar û ewlehiya vê şahiyê yanî biparêzin baş derbas bibe ewlekarî gelekî li nava bajar belav bûye. Bi giştî bi vî rengî Serdar ji xwe sibe jî em ê bi weşaneke zindî weke Ronahî TV weke Ronahî TV sibe ji demjimêr şeşê êvarî de wê weşana me ya zindî li dar be hetanî ku demjimêr 12 êvarî li gorî bernameya Komîteya Amadekar Ronahî TV jî wê li vê derê bê we bi weşaneke zindî wê li gel temaşevanan wê weşanekî zindî li dar bixe. Her wiha wê helwestên mêvanan bi raya giştî re bi parve bike. Her wiha axaftinên ku li ser vê dikê werin kirin helbet wê bi temaşevanan re parve bike. Li vê derê logo jî hatine danîn. Dikarim vê jî bibêjim Serdar li gorî agahiyên ku me bi dest xistî ji hin çavkaniyan, Dê ala tenê alên yanî ala Sûriye û ala Rêveberiya Xweser dê li ser dikê werê danîn. Wekî din wê hemî pêkhate bi rengên xwe li nava vê şahiya sedsaliya bajarê Qamişlo de amade bin. Ji her netewekî yanî hemî netewên bajarê Qamişlo jiyan dikin hatine dawetkirin ji bo vê şahiya ku sedsaliya Qamişlo di sedsaliya xwe de ye hatine dawetkirin da bikaribin. Sedsaliya Qamişlo di nava Sûriya nû de bi coş û heyecanekî gelekî mezin, nexasim ku ji nava Sûriyê jî gelek mêvan hatine dawetkirin da bikaribin vê sedsaliya bajarê Qamişlo bi hev re pîroz bikin. Belê, belê Ciwana Ciman û çergehara me li Parka Azadiyê bû ku ew cihê ku wê şahiya sedsaliyê ji bo pîrozbahiya bajarê Qamişlo were lidarxistin bû. Ciwana ev bi qasî şeş heft deqeya bar tî tu tenê plansaziya şahiyê dibêjî û li gorî ku plansaziyê jî di nava şeş saetan de ev hemû wê pêk were. Diyar e ku wê şahiyek bi coş be, te jî anî ziman sibe ji xwe bi awayekê zindî wê li wir bî û wê bi awayekê raste rast hem agahiyan hem jî atmosfera heyî bi me û bi gelê Kurd yê ku li beşên din yên Kurdistanê û li dervê welat jî atmosfera şahiya bajarê Qamişlo parve bikî ji bo vê yekê gelek gelek spas. Her hebî.